Serok Mesûd Barzanî li bargeha xwe li Salaheddîn li gel Desteya Seroketiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûrî ENKS'ê civiya. Di civînê de rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa Sûriyê, rewşa herêmê û navçeyê hate gotûbêjkirin. Şanda ENKS'ê di hevdîtina li gel Serok Barzanî de behsa rewşa aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê jî kir. Pêşeroja Kurdan li Sûriyê û bidestxistina mafên wan mijareke din ya wê civînê bû. Mihemed Îsmaîl, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS ku di civînê de amade bû, civîna li gel Serok Barzanî li stûdyo mîvanê min e Kek Mihemed bi xêr hatî. Spas. Min xwest tiştekî bizanibim, bi giştî we behsa çi kir û meseleya Kurdan li vê derê heye Kek Mihemed, meseleya xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li vir dimînin, meseleya îqamê ye, meseleya vîzayê bi taybetî ku gelek kes meraq dikin ka we li gel Serok Barzanî behsa vê mijarê kir yan na? Ji xwe hebûna Encûmena Niştîmanî ku Serakatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî li vê derê ji bo karê me yê taybet bû. Me civînê xwe xwe li gel Hevalê me yê nûnerê me di îtîlafê de, nûnerê me di heya tefawudê de, nûnerê me di desteya danûstandina de me pev re ev meseleyê xwe behs kirin. Firsetek bû. Me dîtina cenabê serok tiştekî muhim e nisbetî Encûmena Niştîmanî Kurdî û nisbetî qediya miletê me. Me nêrînê xwe li derbarî va pêşhatên ku te kerem kirî, wed'ê siyasî û rewşa siyasî û tengaviya miletê me, zirûfê tê de me hemî arasteyê cenabê serok kir. Me dawiya wê xwe de jî behsa gazind û gilî û gazindên penaberên me yê li Kurdistanê jî nûneretiya me li vê dirê lîsteyekî û raporekî amade kiribû ki Çi zehmetî wan hene derbarî vîza de, derbarî mehberê de, çûn û hatinê de, derbarî îqama de, derbarî nexweşiya de. Ew meselê wan hemî me wekû raportekî teslîmî cenabê serok kir. Wî jî bi rastî nêrîneke her dem cenabê serok xemxwarê qediya kurdî ye, xemxwarê miletê kurd e, xemxwarê çi tengaviyê bê ser miletê me li kû derê kurdek li kû dê hebe. Nexasim miletê me yê penaberê li vê derê gotiye tiştê ji aliyê Herêma Kurdistanê bi ez yê em ê bikin, tiştê ku li aliyê eleqedar bi Iraqê ve Bexdê re em ê tewasulê û peywendiya li gel wa bikin. Ser vê yekê pêkhatên yanî pêşhatên dawî yê siyasî li cem me tengaviya ku miletê me tê de vê qonaxa heyî derbas bûye de û zehmetiyê hatîn li hemî dera. Çi li deverê Cizîrê be, çi li Kobanê be, çi li Efrînê be. Îsal guhdaneke baş li Efrînê çêbû. Min ew çalakiyên netewî, niştîmanî kurdî û netewî kurdî û niştîmanî sûrî ku li Efrînê rû dan, ala kurdî hat bilindkirin. Zemînek hinkî peyda bûye, gaveke pêş de çûye. Em hez dikin ku xurttir bibe û baştir bibe. Her wisa gaveke wiha em hez dikin cih hewl didin ku li Serêkaniyê jî eynî tişt çêbe. Deverê me yê Cizîrê û tengavî û zehmetiyê ku hatin serê miletê me tekez bû li ser tevaya wê terkîza me li ser ku berdewamiya xebatê. Ino xebata me stratîciya wê ser heqê miletê me ye û qediya miletê me ye û kêşeya kurdî çawa bi tevlî prosa siyasî Sûriya dibe. Ve em hewl didin hebûna me di nav Opozisyonê de hebûna me di nav aliyê navdewletî de ew têkiliyê siyasî û diplomasî me li gel Amerîkane û li gel Fransiya û li gel Rûsa û li gel hemî aliya kirî ku bikevin xizmeta miletê me û xizmeta qediya kurdî de ku qediya kurdî Sûriya bibe beşek ji prosesa Sûrî be giştî. Em dibînin milefê Sûriya li ber qonaxeke nuh e. Ew qonaxa nuh em hewl didin ku qediya miletê me di nav de amade be, hazir be. Hin çalakiyê me li ser erdê him Danûstandin û û karê siyasî û diplomasî li gel hemî aliyan. Vê dirê Encûmena Niştîmanî Kurdî isti'radek baş kir ser wan tiştê ku di me re derbas bûye vê qonaxa hede û cenabê serok destxweşî li me kir û kêfa xwe tîne heger hema wî got qediya kurdî li pêş bi. Îcar çi hewlê ku em karibin bidin qediya kurdî di nav prosesa siyasî be giştî Sûriya de bi ev em. Belê Kak Mihemed yanî ev çima min got îqame û meseleya Vîzayê, her wiha meseleyê çûnûhatina Pêşabûr Sêmalka 265,000 xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li vê derê dimînin, hejmareke bêguman gelekî zêde ye. Yanî meseleya wan ya îqamê bi taybetî pasaporta Sûriyê, kesên ku bi pasaporta Sûriyê hatine ketiye xeterê bi rastî. Yanî îqameyên wan nayê nûkirin, nikarin vîze bistînin werin vê derê. Hêvî dikim Encûmena Kurdî, ofîsa we li vê derê bi vê mijarê ji nêzîk ve bişopîne. Yanî. Piştguh neke. Ji ber ku bi rastî gelekî girîng e. Rojê bi dehan telefon ji me re tên kek Mihemed. Em ji vê radestî we dikin hûn Wallah me jî nûnerên Kurdên Rojava ne. Nûneretiya xwe xwest berî em herin cem cenabê serok. Me got ka tez gazindê xelkê hûn di nav vê xelkê de ne. Bidin hev çi û çi ne yek di do sêr meselê mehberê ye, meselê bûka ye, meselê vîza ye, meselê îqamet e, nexweşîn e. Ba meselê heye hemî lîstak Lem şemlin mesela yani mewedê wan gilî û gazindê ku hatî ji wa kirin me raportekî û teslîmî cenabê serok kir û em tefsîlatê wê jî ji cenabê biştexilîn û ez qenaet dikim ku tiştê ku ji wa bê texsîr nekin. Cenabê serok got emir bide dezgehê wa wê dest karekî bike. Em hez dikin vî benî ji qirka miletê xwe sist bikin û rehetîkî ji war çêkin karibin çareserîkî ji va pirsgirêka bikin. Mesela te got mesela lihevkirinê yan jî lihevhatinê hinek aliyên siyasî demekê dixwest we û PYD nêzîkî hev bike. Berdevkê ENKSê Feysel Yusuf got aliyek hê di vê dema dawî de hewl dide ku wan careke din diyaloga we û PYD dest pê bike. Hewldan çi ne kek Muhammed? Wallah hewl hewla mebûsê Amerîkî hebû. Aha. Ew ji me re muhim e. Taban danûstandin divê terefkê garantîdar hebe karibe û me me jî jê re tekîd kir ku em amadey ne li ser esasê zemînek peyda bibe û danûstandin tê de çêbe û ew danûstandin bi şeklekî ceddî bin ne hema mucered em me wextê xwe wenda bikin û û zerfê ku tengavî bin em sist bikin û zerfê ku ser bikevin cerdî binpêkirin berdewam bibin welatê me re. Vê zemînek, menaxek peyda bibe û tê de danûstandin eger terefê Emrîkî karibe vê tişta bike. Me yê ew nêrîna xwe me ji canibê Emrîkî re jî gotiye û me jî Fransî re û hemî aliyên navdewletî yê ku Fransa jî eleqedar e heta radeyekî vê prosesa piştevan e. Me îro me ji cenabê serok re jî got êma nêrîna me de em dibînin ku zemînek peyda bibe ku em karibin tê wela danûstandin çêbin û ofîs bên şewitandin û tengavî bê ser serê miletê me ev mane te terefê dî niyeta wî ne niyeta ku bigihêre. Nêrîna Serok Barzanî çi ye li ser diyaloga we û PYD'ê? Serok Barzanî dibêje hûn çawa dibînin baş e. Yani û nexasim eger terefê Amerîkana cedî bin. Taban Amerîkan yani li ber hinkî ber întîxabatan jî belkî ferîqek dest va bes wekû dewletek muhim e ji me re Amerîka hebûna wê di mentiqê de giringiya wê heye. Hebûna wê aliyê Tehalifa Dewlî, aliyê Fransa û Ewropî jî pê yanî eleqedar in. Heger terefek hebin nexwaze pê meselê serxîne ji Amerîkana nikare. Yanî eger Amerîkan cedî bin cara dî me bi hev re me zêdeyî nîvê wê derbas kir. Em hez dikin car dî ji wir û pê de dest temam bikin. Yanî li kak Mihemed mesela tê bîra min dema ku we li ser hinek prensîbên siyasî li hev kirin, tu bi xwe jî hûn derketin we press konferans çêkir û li gel aliyê din hûn derketin pêşberî medyayê, me jî li vê derê anî ser ekranên Rûdawê li cihekî asê ma, neçû pêş. Li ku asê ma? Çima asê ma? Asê ma yê Emrîkî bû întîxabatê Emrîkî fetra sê heyva heta desthilat ji Hizba Cumhurî hat Demokratî evan îstiqlal firse kir tev hev bû. Yanî binpêkirin car dî dest pê bikirin kirin ew yanî zemîna ku hebû berî niha ji bo danûstandin tê çibû ew zemîn rakirin. Delîlê terefê dî nêrîna me terefê dî nedixwesta vê berdewam bike. Me zêdeyî Me ji sê xala yanî siyasî, îdarî, leşkerî. Me siyasî xelas kir û îdarî sê ribeyê me xelas kir. Tiştekî du bi xalê siyasî, îdarî mabûn û canibê leşkerî mabû. Fe ew zemîn xira bû, têk çû û car dî ew ew we'dê ku hatin dan û ew ino beyannameyekî derxistin ku Encumena Niştîmanî Kurdî ofîsê xwe veke û ne hewcê ruxseta ne û ne hewcê û qedayê qanûnî li ser wa mihakim hemî jê tune ne û wê vî şiklî serbest karê xwe bike û me li ser wê esasî jî danûstandin kirin û me gavin baş jî avêtin. Ji niha em hez dikin car dê ew danûstandin zemîneke cedî bê peydakirin ku terefek tê dixuya bibe cedî ye. Ya dîtir cihê ku em gihaynê em temam bikin. A dîtir ku wextekî seqfekî zemenî jêr hebe. Ne hema danûstandin ji bo danûstandina be. Em hez dikin cediyeta wê ka çi ye. Terefê dewlî em nêzîk dîtinek me û Amerîkana heye. Em ê ji wa tekîd bikin û heta kî derecê ev mesele wê cedî be. Okey. Hûn dixwazin Kek Mihemed ev rêveberî bimîne, yani ev rêveberiya ku heye bimîne. Hûn bibin beşek ji rêveberiyê û bi hev re vê rêveberiyê pêş xînin yan jî daxwazeke wê ya din heye? Em hatine şiraketekî heqîqî. Ema ev rêveberî bimîne û naxwazin têk biçe xerab. Ne em tev ne em tevlî tevlî dîmamî îdarî bibin. Em tişteke teşarukî muşterek Ji nû ve ava bikin. Ne ne Em tiştekî ji nû ve ava bikin. Tiştê canibê kurdî tê de em û wan nîvî bin. Heta salekî piştre em her hilbijartina. Îtîfaq wa bû. Yanî beşê erebî û siryanî bira bimîne. Beşê kurdî em û wa nîvî bin heta ku em bigihin hilbijartina fetrekî. Mesela eskerî te got hûn dixwazin li hev bikin yanî mebesta te çi ye? Pêşmergeyên roj hene hûn dixwazin pêşmergeyên roj bixin nava îtîfaqeke eskerî HSD? Çawa tiya rêkeftina siyasî çêbû, çawa rêkeftina îdarî çêbû, rêkeftina eskerî jî çêbû. Li ser esasê danûstandina me ser esasê Tîfaqa Dihokê bû. Bingeha wê Tîfaqa Dihokê bû, canibê Amerîkî tekîd kir ku em li ser Tîfaqa Dihokê ava dikin. Tîfaqa Dihokê siyasî, îdarî, leşkerî bû. Ve em ê di her sê tişta rêkeftinekî durist çêkin. Me ya siyasî xelas kir, heta niha ew pê ne pabend in. Bes me yanî Em jê derbas bû. Ya îdarî me merceî ya muhim merceî bû. Merceîya kurdî û şik şêwazê merceî bê çêkirin lêvegereke kurdî muhim ge tiştekî muhim e ji miletê me re, ji qediya me re, ji pêşeroja miletê me re. Bo xatirê vê qonaxa ku qeyrana Sûriye tê derbas bi qediya kurdî çawa haz amade bi pêşeroja Sûriye de rola miletê me û rola kurda hebe. Ser vê yekê lêvegereke kurdî ve cewherê îtîfaqê bû. Me ya derbas kiribû. Belê. Bi kurtî hilbijartinên şaredariyan hene sihê vê mehê. Hûn ê beşdar bibin? Hilbijartinê çêkirin hilbijartinê hizbekî ne. Yani di binê vê îtîfaqê de me gotiye fetrekî em ê bi hev re kar bikin heta em gihînin erdî bixuliqik em herin hilbijartinê hevbeş. Lê ema terefek tenê ji xwe re hilbijartina çêke muwezifê xwe bibe û eskerê xwe bibe û ji wêr desthilata wa de bi û jêr Tehdîda çek û sîleh bi ne hilbijartin e. Hilbijartina hizbekî tenê ye. Ême em şer'iyeta wê nabînin, em beşdar nabin, em tu şer'iyetê jî nabînin, em pê neme'nî ne. Ji ber hizbek ji xwe re çêdike li gorî sîstemê xwe, li gorî pîvanê xwe, li gorî daxwazê xwe, li gorî eskerê xwe, li gorî muwezifê xwe û ser wê yekê hizbek ji xwe re çêdike. Eleqeyê ji qediya miletê me nîne, eleqeyê pêşeroja deverê nîne. Ji vê yekê jî ev ya tişteke Gumanê me de şer'iyeta wê nîne, derarekî jî digihîne pêşeroja miletê me. Lê no îro Sûriye li ber merhela nuh e û merhela nuh divê qediya kurdî tê de hazir be, ne filan hizb û filan hizb û filan der. Belê. Gelekî spas Mihemed Îsmaîl, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê, PDKS, mîvanê min bûyî. Zor spas gelek.